Bi armanca avakirina hêzeke siyasî ku nûnertiya Hêzên Sûriyaya Demokratîk bike li ser erdê li gel hêza wê ya leşkerî, Tevgera Civaka Demokratîk, Tevdem, projeyek pêşniyar kir bo lidarxistina kongirekî li bajarê Dêrikê ku tê de gelek nûnerên hêzên siyasî yên opozisyona Sûriyê beşdar bibin. Di bin slogana Em bi hev re Sûriyê xilas bikin. Projeya TEV-DEM'ê bû. Vê dawiyê partiyê lêvegera siyasî, partiyên ê di rêveberiya xweser de, Teyar el Qemeh, Ehd el Kerama wel Hiqûq û Tehalif el Wetenî, Menatiqê Efrînê û Bab û Cerablusê wana jî ew jî tevlê bûn. Tevayî hêz û quwet û Çi civakî, çi siyasî kesayet li ji derve û li hundir hatin vexwendin. Tev demê ji beriya çar mehan de amadekariya vî kongrî dikir. Loma ew ne bersiv e li ser kongrê Riyad yê opozisyona Sûriyê. Û ev kongir ji heşt ta nehê mehê dewam dike û ji nêzî 100 nûnerên hêzên siyasî yên cuda pêk tê. Û vê projeyê hîn zêdetir di umqê Sûrî de bi cî kirin û karibê bi rastî xîtaekî siyasî muarid berfereh hemû pêkhatê herêmê di nava xwe de bigirê û karibê temsîla hêzê Sûriya Demokratîk ser rûyê erdê bi siyasî bikê ku îro gavê ku me li Rojava avêştine li tu cografiya dina Sûrî de gavê wisa giring hêzê muhalefeta Sûrî ne hindir de ne derve nikarîne ve gava bavêjin. Yek ji armancên vî kongirî ku projeya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ji her sê herêmên Rojava derkeve û li herêmên dî yê Sûriyê belav bibe. Lê gelek nûnerên hêzên siyasî yên derveyî Sûriyê nikarîbûn beşdar bibin bi sedema astengiyên li ser sînorên Rojava. Nûbar Îsmaîl, NRT, Qamişlo.